Navê min Nervîn Xebat e, berdevka Meclisa Jin ya Partiya Yekîtiya Demokrat. Rastî jî ji bo yekrîziya Kurdî ev yekrîziya Kurdî ku çêdibe bi taybet ji bo hem Rojavayê Kurdistanê, Bakur Rojhilatê Sûrî em dizanin bi salan e yanî ev ketin sala dehemîn de tehdîdên yên derve li ser alanê me çêdibin. Di bin navên cuda cuda de, rêbazên cuda de pêş dixînin. Yanî em wekî Kurd bi taybet yekîtiya Kurda ew ê bibe bingehekî ji bo yekîtiya tevayî pêkhateyî Bakur Rojhilatê Sûrî de. Evane muhim in ji bo me yanî ji ber ku çima dijmin li ser belavkirina gela xwe birêxistin dike. Bi taybet em bêjin wekî dewleta Tirkî di bin navê hinek rêbazên cuda de dixwaze êrîşî alane me bike. Me dît di alane me yên hem yên Kurda de jî hem em bêjin di giştî Sûrî de jî kê di bin van nava de hat êrîşî alanê kirin. Wekî Efrîn em bêjin Girê Spî, Serêkaniyê, Bab, Ezaz vana hemî jî kê yanî wekî Bakur Rojhilatê Sûriyê em digirin dest yanî. Ê tevî dema ku hatina Kurda li ba hevdu were çêkirin ev ê bibe bingehekî ku hemî gel jî kê yekîtiya xwe ava bikin. Yanî wê gelê Kurd pêşengtiya vê bike yanî. Wê gelê Kurd pêşengtiya vê bike. Zaten me di destpêkê de ew bengewaziya Birêz Mazlûm Ebdê dema ku hat çêkirin û hemî gelên Kurd vê pêşwazî kir, bi rengekî pir xurt vê pêşwazî kir. Tebî dewleta Tirk vê himêz nake yanî. Naxwaze yekîtiya ne gelê Kurd çêbê, ne yekîtiya Kurd û Ereba çêbê, ne yekîtiya em bêjin Kurd û em bêjin Farisa çêbê, ne yekîtiya Kurd û Tirka çêbê. Yanî dewleta Osmanî naxwaze vê çêbê. Ji ber ku çima hebûna xwe li ser gela çêdike yanî. Hebûna xwe li ser gela ava dike. Ê tebî em bêjin dewleta Tirk jî kê ev kesîmên me yê ku em bêjin wekî Kurd xwe bi nav dikin, wekî partî xwe bi nav dikin, pêwîst e li beremberî zihniyeta ya Osmanî şiyar bin yanî. Meselen me dît vê dawiyê di nava di bin rêziya Kurdî de meselen milekî de dibêjin ber yek rêziya Kurdî çêbibe, heta astekê hevdîtin çêbûn, heta astekê li hevhatin hatin çêkirin, xal xal çêbûn, Demekê vana xwarin jî kê lê belê wekî em bêjin muzakereyekî di asta herî jor de hîn çênebûne. Hîne di nava nîqaşa de ne ji ber ku hîn xal vana vana nehatine nîqaşkirin. Em bêjin hîn xalê xweseriyê de hîn nîqaş vana tê kirin. Hîn di asta em bêjin jin wekî jin meselen di nava wê de wê çawa cî bigirê. Mijarên leşkerî hene hîn vana kî nîqaş hene. Lê belê di astekî de nîqaşên ku hatine kirin û lihevhatin hatiye kirin hene û em rojane dibînin jî meş jî tê kirin yanî û em bikaribin wekî Kurdên Bakur Rojhilatê Sûrî jiyan dike û van tehdîdên ku li ser alanê me têne kirin kî em bikaribin rastî jî wê zihniyeta Osmanî hilweşînin yanî ev hene muhim in ji bo me. Ew ê bibe pêşengê ku gel jî kê bikaribe vênakê bike. Meselen gelê Ereb jî dikare yekîtiya xwe ava bike di nava Bakur Rojhilatê Sûrî de. Gelê Kurd û Ereb jî dikarin yekîtiya xwe ava bikin ji ber ku çima em dibêjin netewa demokratîk ne tenê ji bona hinek kesî me ye, ne tenê ji bo Kurda tenê ye. Hemî eqaliyatên li Bakur Rojhilatê Sûrî jiyan dike Hem milê wî netewî, milê wî olî, milê wî civakî dikarê di nava vê netewê de cihê xwe bigirê. Lê belê dema ku tu li vê meyze dikî rêbazên qirêj jî hene yanî. Di nava em bêjin milekî de yekîtiya netewî dixwaze ew bike. Em milekî de em meyze dikin wekî Nêçîrvan Barzanî diçê meselen hevdîtinên veşartî çêdikin. Em niha meyze dikin li hidûdê navbêna Rojava û Başûrê Kurdistanê de qenala çêdikin. Meselen evena hene yanî pêwîst e wekî gelê Kurd li beramberî vê lêstokê şiyar bê. Dewleta Tirk pêwîst e vanakê dibêjî nedê nedê şixulandin. Wan kesî me ji xwe re nedê şixulandin û em bengewazî ji bo Başûrê Kurdistanê giştî jî kê dikin yanî gerekî newîn lêstokên dijmin. Niha meselen Tirkiyê Başûrê Kurdistanê dagir kiriye. Yanî di bin navê PKK'ê de dagir kiriye. Yanî. Hem milê wî leşkerî de gir kiriye, hem milê wî psîkolojî de gir kiriye, hem em bêjin tehdîdên cuda cuda tê kirin. Em wek hikûmeta em bêjin Başûrê Kurdistanê li beremberî vê bêdeng e. Ev bêdengî aslında tu dikarî wisa bilê bikî, tu dikarî wisa şîrove bikî. Bêdengiya we tê wetaya çi? Tê wetaya erêkirin e yanî. Tê wetaya erêkirin. Û bire em vê baş bizanibin wekî tevayî gelê Kurd hişmendiya partiya çi dibin bile bibin. Em bêjin dewleta Tirk dibêje konekî Kurda li dawiya dinyayê hebe zê xira kim. Mesela ev biryar daye yanî. Pêwîst e em wekî gelê Kurd jî kî fikrê me çi dibin bile bin, em çi partiyê de dibin bile bin, em çi olî de dibin bile bin. Pêwîst e em jî kî bi zihniyetekî bi vî rengî tevbigerin ku dewleta Osmanî dijminê tevey Kurda ye. Tevayî Bakurê Kurdistanê jî kî em bêjin Başûrê Kurdistanê jî, Rojhilatê Kurdistanê jî, wek Rojavayê Kurdistanê, wek Bakur Rojhilatê Sûrî jî. Heger êrîşî Serê Kaniyê kir, li ser vê hişmendiyê êrîş kir. Heger êrîşî Girê Spî kir, li ser vê hişmendiyê kir. Heger êrîşî Efrînê kir, li ser vê hişmendiyê kir. Yanî zemîn gereke em nedin dewleta Tirk. Li ser vî esasî pêwîst e em wekî Kurd yekîtiya xwe ava bikin ku em bikaribin rastî jî hişmendiya Osmanî hilweşînin. Heger îro di bin dirûşmeya kejekê de dibêjî dem dema azadiyê ye, Em wekî gelê Kurd jî gereke em ser vî esasî tevbigerin. Yanî em hemla kejekê xurt bikin. Em wekî Meclisa Jin jî me kongra xwe jî li dar xist. Me vê biryarê jî da. Em ê wekî Meclisa Jin, wekî jinên di nava partî de pêwîst e em pêşengtiya yekîtiyê jî kê bikin. Li ser vî esasî em dixwazin daha bêtir rengên jin di nava siyasetê de hebe, rengê jin nava destûra Sûrî de hebe. Heger yekrêziya kurdî çêbibê, heger rengê jin nebê, ne mumkin e ev yekrêzî çêbibê. Bi zihniyeta zikurî çênabê yanî. Em dibêjin nîvê civakê jin e, pêwîst e cihekî jin jî di nava vê yekrêziyê de hebê. Di destûra Sûrî de hebê. Heger îro yekrêziya kurdî werê çêkirin û li ser rûyê erdê îgo tekoşîn daye meşandin bi hemî pêkhateyê xwe wek Sûrî Sûrî jî kê wê muzakere werê çêkirin û em wek jin jî kê pêwîst e cihê me tê de hebe yanî. Ji ber ku em tekoşînekî pir mezin didin meşandin yanî. Li ser vî esasî bengewaziya me ji hemî jina re heye. Yên jinên Kurd, jinên cîhanê ku bikaribê rastî jî vê zihniyeta Osmanî hilweşînê, yekîtiya jina wê hilweşînê yanî. Û em bi vê bengewaziyê bi rihê Kongra Meclisa Jin em bengewazî ji bo hemî jina dikin û ji bo yekrêziya Kurdî jî em hêvîdar in ku em newin lestokê dijmin. Eger em newin lestokê dijmin em di vê baweriyê de ne ku em ê bibin bingeha Rojhilata Navîn jî kê. Wê Rojhilata Navîn jî guhertin were çêkirin. Ji ber ku çavê dinyayê jî kir Rojhilata Navîn hemî jî li yekrêziyê ye yanî. Li ser vî esasî em ji bo hemiyan jî dibêjin spas û em wekî jin jî kê ji vê re amade ne ku em tekoşînekî pir mezin bidin meşandin.